da Türkiye toplumuna çıkıp açık net olarak Kılıçdaroğlu divê tiştên ku li pişt deryan hatine nîqaşkirin eşkere bike. Di dema bê de em dê efuya giştî bixin rojevê. Ocalan jî di nav de divê ji bo hemû kesan azadî hebe. Divê paşvegerandin dest pê bike ji zindanê, ji Ewropa û ji her derê. Ev gotinin parlamenterê bereyê HDP sırrı sakık ku iddia dike li gel Kılıçdaroğlu hinek tiş hatine axaftin bu sedema karvedanan. Serokê Partiya Yekîtiya Mezin Mustafa Destîcî li ser van gotinên sakık nerazîbûn nîşan da û ji Kılıçdaroğlu daxwaz kir ku bersiva wan iddiayan bide. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu bir de buna cevap versin bakalım. Bu sırrı sakık. Sakık dibêje piştî hilbijartinan dê efiya giştî bê derxistin ku serokê PKK Öcalan jî di nav de ye. Her wiha ji Kılıçdaroğlu daxwaz dike ku sozên hatine dayîn eşkere bike. Çawa Kılıçdaroğlu bersiva Muharrem İnce da divê bersiva sırrı sakık jî bide. Em li benda bersiva Kılıçdaroğlu ne. Wate ev hilbijartin tenê neya partiyên siyasî ye. Li gel van karvedanan serokvekîlê gruba HDP Saruhan Oluç derbarê mijarê de amaja bûyekê da ku derveyî daxuyaniyan rêveberên partiyê hemû îddia bêbingehin. tür iddiaları Beriya ku îdayên bi vî awayî bên nirxandin divê li daxuyaniyên rêveberên partiyê benêrî. Kesên dikarin daxuyaniyên ku partiyê girê bide ji raya giştî re bidin, hev serokin berdevkin serokvekîlê grûpê partiyê û berdevka rêxistina jinan e. Daxuyaniyên partiyê ji aliyê wan kesan ve tê dayîn. Derveyî vê yekê daxuyaniyên din bêbingihin. Ev nîqaş di demekê de ne ku piştgiriya dengên Kurdan ji bo berbijêrên serokkomariyê diyarkerin û ji ber vê yekê jî piştî hevdîtina Kılıçdaroğlu û hevserokên HDP îddayên ku sozên veşartî bo HDP hatine dayîn berdewam in. Desthilata AKP û MHP propagandaya xwe ya hilbijartinê çardê Gulanê li ser vê yekê dikin ku PKK piştgiriyê dide berbijêrê Hevpeymaniya Millet Kemal Kılıçdaroğlu û ev jî bo Tirkiye metirsîdar e.